Ez jî demekî dimam li nava şehrê Mêrsînê. Sebr û tebat min nema li dil bûye gola xweynê. Dibên şerkî giran e li Kurdistana rengîn, belê nikarim erim ey felekê xayînê. Ema diçim dipirsim ji karker û rêwiya, ka li welat çi heye bira û çi ciriya. Her çendî dibihîzim ez ji radyoyê cîhanê, bes ê ji nava şertên çêtir dizanin çi ye. Rokî me dîl Edenê ciyê sekina tirênê, êlek tev jin û zarok pertalê xwe datînin, bi hêrs û kîn û xemgîn belê çak û jêhatî xelq li wan bûne kom li pêça wan dirênin. Ez bi bal wan van diçûm li got eceb ev kî ne? Dema bi kurdî axiftin dilê min bû tar û mar. Navê min Mîsbah e. Sala 1937 El Farqînê Xwedê min daye. Sebebê ku navê min Mîsbah e, bavê min navê min navê Şêx Mîsbahê Mala Bokarkê daniye. Ew Şêx Mîsbahê Mala Bokarkê ku bi Cemîlê Seyda û bi Şêx Ebdurehîmê birayê Şêx Seîd re hatin li Perîşanê ew ser goleka binya Bismil li wir hatin kuştin hatibûn ku herin Dêrsimê Alî Seyîd Riza. Bavê min navê wî destbirakê xwe daniye ku navê wî Mîsbah bû Şêx Mîsbah bû. Ê ji me re jî dibên Şêx Mîsbah yanî heta nebê Şêx Mîsbah ke çunke aîla me şêx bûne şêxî tê kirine. Em bi eslê xwe ji gundê Sasonê ne Teraşî ne. Em bi zuriyeta Şêx Mihemedê Şembekî ne. Ji me re dibên hûn seyîd in. Îca min pênc sal mekteb xwend li Farqînê, Xwedê min li Farqînê da sala 1937 de. Di heft saliya xwe de çûm mektebê mekteb xwend. Piştî 48 49 îca bavê min min rabû şand feqîtiyê, medresa îlmê erebî. Ew îlmê erebî nehw bû yanî gramer. Bi tirkî dibên gramer nehw bû. Me îlmê nehwê dixwend. Hinkî feqî meqî hevalê me bûn me bi hev re dixwend. Xwendina min ê ewil min di gundekî Farqînê Qere Eliya xwend. Paşê em çûn Elebociya me xwend. Paşê li ser Gewra me xwend. Paşê min hat li nava Farqîn li ba Seydê Mela Husînê Kiçik, li ba Seydê Mela Yaqûb, bavê Miftî Uyanıq me li ba wî xwend. Em hînî kelîma yanî ilmekî bi rastî ilmekî mêjiyê meriv paqij dikir ha pir zêde ilmekî zêde me bi kurdî kitêbê erebî bûn bi erebî nivîsandibû feqet seydayê me bi kurdî ji me re digot. Îca medresa ji xwe kurdîtî li medresa dest pê kir. Mesela Ebdulqudusê Cemîlê Seyda û Seydayê Mela Ebdayê Xerzî dihatin li temamê hicrê Kurdistanê digerin digeriyan şi'rê Cigerxûn bela dikirin. Tê bîra min şi'ra Cigerxûn sala 1951 de ji me re hanî li Elebociya vê şi'rê dan me ewil. Ew şi'r jî digot li welatê me xerza hebû dîkek şareza rokî ew çû nav dîka ji wan re gote bi dizîka bes xwe bidin enîşka bû qîrqîrê mirîşka mirîşk hemû bûne kom berê xwe dane cembû bi kotek û bi gazin got em heqê xwe ji te dixwazin got wilan ser nêrelîsen got men xelqê bedlîsem dirêj e ev şi'r îca min nizanibû bi rastî min got ev çi ye behsa dîk û tût ku mirîşka dike hevalê min Mela Ebdulkerîm kurdekî pir daha berê şiyar bû. Got tu nizanî paşê tê fehm bikî. Paşê me fehm kir hay lo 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 mesela mesela Bedlîsê melek mesela Xalid Begê Cibrî ye mesela Yûsif Ziyayê Bedlîsî ye mesela Hereketê Kurdistanê ye. Me hê fehm kir ku mesele çi ye Cigerxûn. Îca van her du melayê me Mela Ebdulqudusê Cemîlê Seyda û min Seyda Mela Ebdulahê Xerzî li temamê hicrê Kurdistanê digerên şi'rê Cigerxûn bela dikirin. Meselê Kurdî Dawa Kurd û Kurdistanê ji medresa dest pê kir û bela bû ket fakulta û ji fakulta jî bela bû hate vê sewiyê. Sala 1952 wa ez çûm 67 roja li Qamişlo min li ba Cegerxûn jî xwend li Qamişlo. Piştî wî îca wê çaxê tabî tayîn mayîna nan manê nexweş dan. Em ê zarokê şêxa bûn, em hînê loqê xweş bûbûn bi rastî. Xelq tiştê xwe belaş dida şêxa. Îca em hîn ez reviyam hatim yanî min nexwend li Qamişlo li Sûrî. Ez hatim me li Farqînê xwend tabî me nanê xwe dihat li mala xwe dixwar. Heyata min vî awayî derbas bû. Paşê zû min zewicandin. Di 52 de ez zewicîm. Di 54 de zarok sebiyê min çêbû. Ana umrê wî 60 sal e. Ez bi 17 sala ji 18 sala ji wî kurê xwe meztir im. Piştî wî zarokê min çêbûn nijad e û evîn e û mehabad e. Navê zarokê min di nifûsê de jî tev bi kurdî ne. Nifûs memûrê ez çûm ku navê zarokê xwe binivîsînim çend heb mabûn. Çend heb mabûn mala me çûbû Mersînê. Gere biçûna mektebê. Ez hatim Farqînê. Nüfus memurî got wele yasax e van navê bi kurmancî qanûn kî ji me re hatiye yasax e. Ez van nava nanivîsînim. Min got bide mehkemê, da mehkemê. Ez dirêj nakim. Em çûn mehkemê. Hakim û savcî rûniştîne. Savcî ji me re got beyefendî biraz maqul isim birakalım nedir bu roja rohat welat felat zinar. Bunları biraz makul isim bırakalım. Min got o zaman katibe söyle makul isim yazalım. Got söyle min got Rohat'ın ismi satılmış. Welat'ın ismi de Mim, Ebi, Mim, e, Memiş. Diğer oğlumun ismi de İbiş. Kızımın ide de sattı. Öbürünün kızımın ide Dudu. Hakim, hakim rastî ji kena xerqî. Hakim got qesavcî be el insaf Allah var ya. Bu bizim çocuğumuzdur yoksa bunun. Çocuk onunsa bırak kendi istediğini. Wala ew bi qaydê min navê min çêkirin bi rastî. Li ser vê kenê ku hakim keniya. Yani min got madem ku tu zinar danê bera navê kurê min satılmış be. Ji xwe navê Tirka satılmış in, durmuş in, memiş in, îbîş in, dûdû ne, dûr elî ne, bîn elî ne. Li Farqînê mîtîngekî çêbû, ev Doğu Kalkınma mîtîngkirî li Şelmo petrolkî derket, bi pîpelîne xetî bi xeta birin Îskenderûnê wê di boriyê de. Me got me got wê şantiya wê betir weke Batmanê li Şelmo çêkin. Çima hûn bi ber petrola me dibin li cîkê din? Li vir bira qene be xelkê me ji xwe re îstîfade bike, bixebite ji xwe re îşçî bixebite tê de bixebite weke Batmanê. Me ji ber wî me mîtînga çêkir, me tam mîtînga ewil Farqînê çêbû. Di 1965 de û mitînga di dual Diyarbekir çêbû, a sisiya li Batmanê çêbû, a çara li Siwêrekê çêbû, a pênca li Wanê çêbû, li li Hîlwanê çêbû, li Tetwanê çêbû. Li temamê Kurdistanê êdî mitîng çêbûn. A ewil Silîva çêbû. Ew wê çaxê Tariq Sî Ekincî bû, Musa Enter bû, Canip Yildirim bû, Seîd Elçî bû, nam kî bûn pir hatibûn mitîngê. Li Farqînê hema hema teqîneke vir bata ewil min digirtin. Yanî hema yacikî Kurdî mesela sala 1961 sala 1961 ewil min girtin. Min girtin min birin çûn gotin cêbê xwe vala kin hevalkî min Mala Ebdulkerîm jî li wir bû. Min birin çûn got cêbê xwe vala kin, me cêbê xwe vala kir. Rismê Mala Mistafa di cewab min de bû. Ew rismekî heye general e. Ew ji cam de bû. Wê çaxê tabî ji qedepê pêştir tu örgüt tune bûn. Yanî ew bû. Yanî başka örgüt tune bûn. Tenê qedepe hebû. A îca cêba xwe rismê. Got bû nedir ez tirsiyam. Min got benim dedemdir. Got nasıl bu general te min got benim dedem general diye Çanakkale Savaşı'nda şehit olmuş. Got sen kurban olasın dedene. Neyse ew tembirî li wir me kirin ber me birin çûn hepsê. Salekî dîsa li Farqînê ew polîsek hate kuştin wellahî bîllahî tellahî. Çi çi tu li wir bûyî ez wisa li wir me 68 de ji xwe em li Ferîdon Tepesî me propaganda dikir em sêşimê digerin em Mehmûd Ezîzoglî bikin belediye reîsî. Em çend heb li wir bûn. Hatin ji me re got li mehela ve qiyamet rabî ez çûm ku hedîsa qediyaye, polês hatiye kuştin, nizam çi kirine. Min girtin, li ser wî jî min girtin. Bomba ditaqandin min li min girtin. Lo nizam hema yekî yazîkî bi ser dîwar nivisan bû yaşazin nizam çi qehr olsun kîm dîsa min girtin. Hema pênc deqe saetê mame ji deh pazar carkî min digirtin. Min çare nedî. Ez reviyam çûm Mersînê. Îdî min çare nedî ha. Mersînê tiştek jî min nedikir. Ew malê xwe serveta xwe ku min Mersînê min tiştek jî nekir min temamê serveta xwe me li wir xwar û em perîşan bûn. Wellahî em perîşan bûn. Bi şerefa ew wextê mala xwe ji Mersînê hanî Diyarbekir heta sê çar meha hevalê min kiriya xaniyê min dan. Perê min ê kiriya xanî bidim tune bû. Tiştek tune bû. Vê paşê min ji xwe re emlakçîtî kir. Tedî emlakçîtî jî tu pere lê naçe. Masekî û telefonkî te hebe û ji xelqê min nas dikir. Baweriya min me hebû, îtîmad dikirin. Îca xelk dihatin ji min xaniya distendin û kirê dikirin. Di îşê emlakê de îşê min baş bû. Axir me pişta xwe rast kir. Ana ez ev xaniyê min e û baş e îşê me ana baş e. Em perîşan nînin. Wextê min ji Mersînê zivirîn em perîşan bûbûn. Me li Mersînê ti îşkî nekir. Me hema perê xwe xwar û xwar û xwar û heta qedand. Sala 1968 99. Piştî not û niha min emlakçîtî li vir kir, emlak, îşê emlakê kir. Xaniya difirot, xaniyê xelqê, xaniyê te bû te da digot bifiroşe, min difirot. Xwe te digot, yek da digot xanîkê bi kirê bide me, xaniyê te bû me da wî bi kirê. A vî awayî me komîsyona xwe distend. A sala 1957 de ez çûm eskeriyê. Ez Îsparta esker bûm, çûm bûm Belûk Îmamî, ez wî çar mehî Eğitim çar meh bû, ez her roj çûm ba Bedîuzzeman Mela Seîdê Kurdî. Min şi'rê Cigerxûn ji Mela Seîdê Kurdî re dixwend, Mela Seîdê Kurdî digiriya. Yanî ez dirêj nakim, kurt dibirim, ewil ne wisa bû, paşî şi'rê Cigerxûn min xwend. Ewil bi tirkî me dixwend. Paşî îdî min got ez temamê şi'ra zanim. Ji min re got ku temamê şi'ra zanî kîjan min got mesela ez min navê Cigerxûn jî got, got heqê wî de, îtîqada wî de nexweş te bêjin eceba Dikarî behsa wî bikim, min got şi'reka wî heye, ji xwe şair di şi'rê xwe de xwe didin dest. Ez bêjim wê bê zanîn ku îtiqada wî çawa ye, îca ev şi'rekê heye dibê şer'a nebewî hukmê hedîsan wê hilat bo şeyx û mela malê dinê fitr û zekat zanim ku heye piştî heyatê re memat zanim ji Xweda pêş di tine kes ebedî ya Reb tu ji bo miletê kurdî mededî. Hezretî Ustad got hankî kafir bûna kafir demiş. We kîja kafirî ji vê re gotiye kafir? Ev ya misilmanekî xalis e. Îca ew Sofî Tahir bû, Sofî wî bû. Xizmeta wî dikir. Îca wextê min şi'rê Jigerxûn behsa Kurdistanê dikir, Hezretî Ustad digiriya û dilerizî. Ew Sofî Tahir milê min dikir û esker axa nedir bol bol bir şeyler söylüyorsun. Ustadın kalbi zayıftır bir şey olursa ben seni bölüğüne şikayet ederim. Ez sekinîm, Ustad got çima sekinî? Min digot Ustadê min Sofi Tahir naylet got, Tahir'i oğlum dur benim sağlığımı istiyorsan bırak bu çocuk söylesin. Bunun söyledikleri bana gıda veriyor. Bana gıda veriyor. Ben bununla iyileşiyorum. Bırak söylesin. Oy cana teraj Nurciya pirsel hinkî ciya bi kurmancî yasaxa dixeber dî. O ez çar mel behs dî ustad mame min şi'rê Cigerxûn dixwend ustad digiriya. Miletkî bi zimanê xwe milet e. Eger zimanê me tirkî bûna, erebî bûna, farisî bûna em ne kurd bûn. Sebebê ku em kurd in zimanê me 140 hezar kelîmê kurdî hene, 140 hezar. Erebî 110 hezar e, tirkî 25 hezar e. Ê tirkî te erebî, farisî û tirkî û kurmancî jê derxî 7000 zimanê tirkî dimîne. Tirkî ji zimanê tirkî kêmtir ziman dinyayê de tune. Mesela walî, wilayet, edalet, hiqûq, ceza, qanûn, meclis, cumhur, cumhuriyet, millî, îstîxbarat, esker, esakir temam erebî ne, erebî ne. Yanî û min mesela min mayê roja sêşem, salî, çarşemba, pêrşembe, evana pê sêşem û sisê û çar û pêncê bi kurdî ne. Cum'a bi erebî ye, pazar bi erebî ye. Navê roja jî tune. Navê roja jî bi tirkî tune. Yanî tirkî zimanekî bê paşê ji xwe re dane hev. Mesela dil qurultayî çêbiye 80 90 sal e. Muhtemel û îhtîmala me kirine olanak olasılık. Erz û hala me kirin dîlekçe. Bi vî awayî yanî. Dikin nakin zimanê xwe bi keys nakin bi rastî. Feqet dîsa jî em zimanê wan em rexne nakin ama sala hezar û sed û sed û hezar û 71 sal berê Alparslan ku tê Melaz girtê îmdîdad îstîmdad ji badê kurê dostik dixwaze Merwanê Kurd dewletî li Farqînê bû. Dewleta Kurdistanê li Farqînê hebû. Serokê wê çaxê Bad bû. Piştî Bad li Mûsilê şehîd dikeve Nasirudewle hem xwarziyê wî ye hem zaviyê wî ye dikeve şûna wî 44 sal Nasirudewle îca Kurdistana Farqînê îdare dike. Diyarbekir jî bayraqtarlixê kiriye. Badê kurê dostik 17,000 esker dişîne ji Alparslan re Melazgirtê derê Bîzansa ji wan re devekirin dewleta Osmanliya bi xêra eskerê Kurda tê avakirin. Dewleta Tirka Osmanlî çawa dewleta xwe danîn di nav de mudetkî derbas nebû ewil dewleta Kurda xera kirin. Eskerê xwe bi ser badê kurê dostek de şandin bi ser Nasruddewle de şandin dewleta Kurda xera kirin. Me wan kir dewlet ewan dewleta me xera kirin. Ana jî me çar sana hariba Çanakkale tamamê herbê ku hatiye qazanckirin di Tirkiyeyê de bi pişta Kurda hatiye qazanckirin. Îro em bûne xerîb îro dibê dagdakî gelmiş bagdakînî kovuyor. 50,000 sal em xelqê bî welatî ne ew hê do pêr ji Orta Asyayê hatine. Ser çava ku em bin birayê hev ji dil birayê hev bin ser çava. Bi virra nabe yanî. Bi virra biratî nabe. Bi rastî, bi durustî, bi her awayî gera birayê hev bin. Tu li hundir qeliyê bi xwe li devê derî li ber berfê nobetê bigirim wisa nabe. Ji xwe atasöziyê wan hene. Dibê Ecemî Nalbend kendini Kürdün eşeğinde alıştırıyor. Ecemî Nalbend kendini Kürdün eşeğinde alıştırıyor. Yanî xwe di kerê Kurda de hîn dikin. Mesela doktorê Ecemî dişîn. Me el esker bû me wellahî. Doktorkê hebû navê wî wê bibîra min li Farqînê bû ez jî esker bûm. Kurekê min ana li heyatê bûne 58 sal umrî bû. Doktor dibê dibê ji şîrê diya wan wan biqetîn bira şîr nede sebiyê xwe. Emel bûne îshal dibê te dibê îshal. Zarok emel dibûn tiştekî ecêb tev jî bi wê emelê dimirin bi hezara bi sedhezara zarokên Kurda bi îshalê bi emelê mirin. Muamer Evî Doktor Muammerî xelqê Îzmîrê bû. Got go avê nedin zaroka. Qet'iye noqtekî av bi devê wan ve nekin û şîrê diya wan jî nedin wan. Halbukî dermanê emelê her du ne. Ku digere bi royê 50 neqil av bidiyê û şîr jê şîrê diya wî jî bidiyê. Doktor a bûye awayî belkî bi sedhezara zarokê Kurda hatin kuştin. Navî Muammer bû, doktor bû li Farqînê, xelqê Îzmîrê bû. Ez jî wê çeqê li esker bûm. Ê mala me jî diya min wan jî nizanbûn, cahil bûn nizanbûn. Ji wan tirê bera wisa ye, xelq jî nizanbû. Dibê sê tişt xera nebe heta axirê zemanê. Sê tişt hene xera nebe heta axirê zemanê di Kurdistanê. Li Kurdistanê sê tişt hene xera nebe heta axirê zemanê. Pira Batmanê, aşê Rewanê, dêra Axdermanê. Ku dibên Axtamar Kilîsesî. Axderman e navî wî. Îca em her havîngeha xwe li Gavaşê derbas dikin pir sal e. Min ji Gavaşiya pirsî hinkî extiyarê wan got wele navî Axderman e got çunkî ew li şikeftkî li wir heye xweliyeka piçkî spî em tînin wî ava behrê li hev dixin ku pizirik canê me de çêdibin em li wan pizirikê xwe dixin heta rehet neke bernade Axderman e navî wî. Îca kena Axdamar an zan bi qîza keşer nam çawa ke çawa ke ne tabi dibê bavê te siwara kuş peya kuş bê xweyî bê kes in her kes ji xwe re navê kilme danî ne. Mesela heta do Selahedînê Eyûbî digot Ereb e yekî digot Fars e digot Tirk e. Millet wekîlîkî me çûbû wele bê paşê ji bîra kir mesela ew bû. Jê pirsî di xebere Tirkê de got Selahedînê Eyûbî Tirk e. Got çima tu zanî Tirk e? Got navê kurê wî Turan Şah e. Navê kurî Torun Şah e. De ne dibê prens, şehzade, em çik vana navê ewan e. Zariyê prensan e. Prensen, şehzade ne, lo nizanim çik çi ne. Ê Kurda jî Torun in. Dibêj torinan e yanî yanî weka ku dibêjî prense wek bê şehzade ye ha. Îca ew jî navê Torun Şah bû. Navê apî wî Şêrgo ye. Navê apî Şêrgo ye. Ji Kurdê Azerbaycanê ne esas. Babî tê Şamê, babî alim e tê Şamê, ew jî bavê xwe tê Şamê, li Şamê dixwîne, medrese diqedîne, mekteba unîversîte. Û paşî Selahedînê Eyûbî mezin dibe hetanî ne Selahedînê Eyûbî bû nana misilmanî qediya bû. İslamiyet ji tarîxê silînmiş bûbû. Selahedînê Eyûbî rabû misilmanî xelas kir, Qudsê ji destê Yahûdiya derxist, İslamiyetê ji nû de danî û Selahedînê Eyûbî ji nû de İslamiyetê danî. Ev ê ku Kabê jî çêkiriye Kurd e. Î Hezretî İbrahîm e. Kabre Kabe ciyê xaça bû, ciyê sanem û pûta bû. Hezretî İbrahîm Kabê jî Hezretî Kurda çêkiriye. Yanî yanî me çi kiriye dibê derabe kuştî û di ber xelqê de Mihemedo. Ev ya çîroka me ye. Em daîma me ji xelqê re kiriye, me ji xwe re tiştekî nekiriye. Em ji xelqê re hok bûne, ji xwe re teyrok bûne. Em gere ewil ji xwe re bin, ji xwe re. Meriv heta nebe milet nabe dewlet. Miletekî gere ewil ji xwe re be. Sebiyê te birçî be tu nan bibî mala yekî din ez ji eqlê te şubhe dikim. Namûsa te paymal be pozê te li ser namûsa yekî din bişewite ez ê ji şubhe bikim ji mêjiyê te. Tu gere ewil ji xwe re bî. A îca em wisa nînin. Em ewil hinkî din re ne. Daîma em hatine kuştin. Mesela Farisa û Osmanliya du ordî çêkirin. Got em ê ji Kurda ordî çêkin wan berî hev din bira Kurd biqelin. Farisa li Îranê ordiya Kurda çêkir safî Kurd. Osmanliya jî ordîkî çêkir safî Kurd û wan berî hev dan bi sedhezara Kurda hev dihatin kuştin. Ana li Mûşê te dîdê burası Mûş'tir yolu yokuştur giden gelmiyor acep ne iştir. Adi Yemendir gul û çîmendir giden gelmiyor acep nedendir. Dibê mehelede ölü yok bu ne şîrwandir. Eskerê Kurda ê Serhedê dişandin Berriyê, daşandin Yemenê herbê. Eskerê Berriyê jî dişandin Serhedê nava berfê ji herbê. Ew ji sermana dimirin li wir. Hînî sermayê nebûbûn. Ew jî hînî germê nebûbûn, ew jî germana li wir difetisîn. Ev not 100,000 zêde esker ku hatine kuştin li navê berfê de mirin. Sarî Qamiş ew tamam Kurd in. Yek hebkî Tirk têtine. Tamam Kurd in. A îca bi wî awayî dikirin. Dibê te dî dibê adî Yemendir gîden el gul û çîmendir gîden gelmiyor. Kî biçûne nedat. Burası Muş'tur, yokul yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Ew Yavuz Sultan Selîm kanî kêşiye dike li ser kanî kanî jî hê jî heye. Dibê Kurde fırsat verme ya Rab dehre sultan olmasın. Ayağını çarık sıksın asla iflah olmasın. Vur başına al ekmeği karnı asla doymasın. Ol çeşmeden gavur içsin Kurde nasip olmasın. Ev ê Yavuz Sultan Selîmê me ye. Ku me digot secada tateynî ser behrê li mêj dikirin, ti sultanê ku birayê xwe nekuştibe, kurê xwe nekuştibe, xalê xwe nekuştibe, kur bira apê xwe nekuştibe tune. Heyata dunyê de yek selatînî ke Osmaniya neçe hecê. Neçûne hecê. Tenezul nekirine re hecê. Kurd miletekî pir kevn e, qedîmê berî temamê mileta ye. Tu milet bi qasî Kurda qedîm tune. Tu milet dunyayê de ha. Du du qebîle di Kurda de îca hebûne. Mila û du mila. Mesela Birayîm Paşayê Milî ku ana Hesena, Cibra, Zirka, Sînka, eşîrê Kurda gelek tev milî ne. Di mila jî ku ana yaqiştirma Osmanlî ya ji wan re dibên Zaza. Yanî pir herfa Z herfê xwe de dixebitînin. Z îca Seydê Mela Ehmedê Xasî ji Zaza rabûye ku elameyê cîhan bû. Wî sirgûn dikin Stenbolê. Îca sirgûn dikin, îca kurd xort tev lê civiyane li qehwekî ciyane. Yek dikeve hundir yekî bawerkî subaykî ye jî. Dibê nedir xoca bu sürülerî etrafında taban etrafında bu sürî, sürî yanî garana dewar e ha. Dibê wallah beyefendi bu sürüleri topladım. Bir eksiğimiz vardı, bir köpek lazımdı, o sen geldin tamamladı, işimiz bitti. Sürümüzün işi bitti. Artık sürümüzü çöle çıkarabiliriz. Ev wisa qabiliyetî merivkî bû Seydê me Ehmedê Xasî. Di heftê yek tê balê mişk dikeve kûpkî wî. Dîna Xwedê mêrik pir feqîr e. Dibê Seyda helal e heram e? Seydê me Ehmedê Xasî dibê la wala hema di kevçî mişk jê bavêje, di kevçî şûna mişk bavêje bixwe helal e tişt nabe. Di nav de 20 ro derbas be yekî din tê balê dê mişk ketiye kûpkê got dimsê min. Dibê birêje heram e. Piştî diçe jê pê Seyda dibe law ev ê ewil feqîr bû, perîşan bû, hêsîr bû. Walla wî dimsê xwe birêta wê ro wê bi zivistanê zarokî wê tev meûz bimana. Ev ê din kare 20 kûpkê dijî bistîne dims. A a qabil a Seyda me. Îca di eşîrê Kurda çend heve min nivisandiye pir in tabî. Ê ku hatiye bîra min nivisandiye. Îca mila û di mila ne. Mila kurmanc in. Tev Kurd in. Îca lehçe ê ê mila kurmancî ne, ê di mila jî ku bi zazakî dibên. Ji wan re ew yaqiştirma Osmanliya ye. Ana hera motka nabên em zanan dibê em dimilî ne. Îca eşîrê Kurda mesela ê ku hatiye bîra min nivisandiye Rişkota, Xerza, Xiya, Badika, Bekira, Sînka, Şêx Doda, Şêx Bizinan, Şêx Bizinan û Şêx Bizeynî ne esa, Bizeynî, gudên Bizina wisa nîne, Bizeynî ne. Motkan, Celalî, Birûkî, Xwêtî, Ertoşî, Milan, Sînemilî, Qoçgirî, Zîlan, Zirkî, Cibran, Hesenan, Hewêrkan, Berazî, Hemikan, Garisî, Zêbarî, Pinyaşî, Îzolî, Sîpkî. Yanî vana evê ku hatine bîra min me nivisandine. Eşîrê Kurdayê ku hatine bîra min me nivisandine. Evana feqet tev tevî hev ji xwe yek eşîrkî ye, millî ne. Tev millî ne. Îca ji mila şax derbas bûne, bavik derbas bûne. Weka ku Omeriya yek bavkî bûne, bûne îca Mahmûdkî û Etmankî. Yanî yek yek aîlekî ye Omerî yani bine Mahmûdkî û Etmankî. Îca Zaza jî dimilî ne. Îca yaqiştirma Osmaniya piştî ku herfa Z dixebitandin got Z Z Z gotin Zaza ji wan re esas dimilî ne. Bi Seydayê Mela Ehmedê Cizîrî ku navê wî dîwanê de nîşanî ye. Ewil min bi wî dest bi beyta kir. Ne min tenê, temamê feqîyê Kurdistanê şi'rê Melayê Zeyrî dixwendin, dîwana wî. Îca Teqaskî berê got ku. Çima yanî em ji xweyî derneketine ji şair û ozan û helbestvanê xwe re? Ev leystika ku bi Kurda hatiye leystikandin Tirk û Ereb û Faris. Ev bi vî çiyayê Çiyareşa navê çiyayê Qeredaxê Çiyareşa ye. Du çiya ji xwe li Diyarbekirê ne. Milê çepê çiyayê Spî ye, milê rastê çiyayê Reş e. Çiyareşa ye navê, îca Tirka kiriye Qeredax. Navê Çiyareş e. Eger bûyî Çiyareşê bata leystikandin ev leystika bi me Kurda tê leystikandin niha ew çiya heliya bû. Me digirtin dikirin hepsê digot birayê te giriyê te kiriye birayê te. Yanî ji bo em te bikujin jina te merke. Ji bo ez derên birayê xwe bikujim. Birayê me girtin ji birayê min re wisa digotin ji bo ew derê me bikuje. Yanî bi vî awayî van fîr bi Asûra leysin Asûra di orta doğuya Rohilata Navî de împaratorluk bû. Tu kure Rohilata Navî bikorî eserekî Asûra wê jê derê Asûrî bûne teyrê Zimrûdê Enqa. Ew bi xwe heye navî tune. Navî heye ew bi xwe tune. Yanî bi Babîla, bi Aqada, bi Sumera leysin wan qedandin. Bi Kurda leyis kirine mantiq dibe ku miletekî sê cara ku rabe piya dava hurriyeta xwe bike û mexlûb bibe bikeve cara çara nikare rabe. Miletê Kurd cara 20 û neha ye ji piya ye. Tu milet dinyayê de bi qasî miletê Kurd qehreman natiye rûyê erdê. Em çima li xweyî derneketine? Wellahî en hindik men en hindik 300 heb beytê apê xwe me şewtandiye. Du heb sê hebî min ji ber kiriye ez zanim. Apê min ê ku birin Xarpêtê îdam kirin. Mesela di yek bê esîrê qeydê ez im. Girtiyê seydê ez im. Zerdeştê bîdê ez im. Talibê feyzê ez im. Yanî apê min birin îdam kirin wî li Xarpêtê. Sala 1925 bi Şêx Seîd re. Şêx Seîd li bir îdam kirin û pismamkî me pê re îdam kirin. Apê min jî birin Xarpêtê îdam kirin. 25 de. Yek qîzkekî jê me 94 sal umrê wê ye ana wê li Stenbolê ye. Navê Emetullah ye. Îca agir berî xaniyê me dane pênc şeş hepsa bî me tê de şewtandine. Tiştê hanîne serê me yanî leystika ku me Kurda hatiye leyskandin. Em in ku me xwe ji bîr nekiriye. Em in ku me em en neqediyane îmhane bûne hetana. Mesela li Farqînê yek kera xwe dajot bê ço wexta esker bê 25 qurş gere meqbûz bibire. Mêrik dibê wele ez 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 digere du meqbûza bibirî. Tu meqbûz kî bibirî ez nadim. Du meqbûza bibire ez ê 50 qurş bidime te. Çima dibê kera min jî bi Tirkî nizane. Ez bi Tirkî nizanim. Kera min jî bi Tirkî nizane. Du meqbûz bibire, yek ji min re yek ji kera min re ez ê bidim. Tu bizanî tu min bikujî jî ez pere nadim. Yanî ew wisa bûye. Lazim bi êşanî mela. Teşbîh zulfa dîlberê zanim perîşanî mela. Zanim perîşanî ji dil. Teşbîhê biryanî ji dil. Zanim perîşanî ji dil, bêhed bi êşanî ji dil, teşbîhê biryanî ji dil. Bîllah ne însanî mela. Bîllah çi teb'et ademî, yek serdemê yek alemî, deryahê qaf û qelsemî yan çerx û gerdanî mela. Melayê Zeyrî li ber festîvala Melayê Zeyrî çêbûbû, îca yekî ji Kurdistanê Iraqê ji Dihokê hatibû, yek jî ji Stenbolê hatibû xelkê Melaz girtîbû, rehmet kir, navî min ji bîra kir, Yolner bû soadiyê wî. Ew jî he he Celalettin Yonler ew jî hatibû, ew hevalê min bû ji xwe. Rehmet kir Xwedê rehma xwe lê ke. Em her sê li Diyarbek jî min gazî min kirine ez em ê bes behsa Melayê Zeydî bikin. Em çûn evê mey Duhokî Seydê Mela Ehmedê Cizî kiriye û Sofîkî û secadekî avêtiye ser serî wî sankî Sofî ye û hema zikir dike hema beytî wî tesewufê xwend ê tesewufê. Min got sira hat ser min, min got kekê min î Duhokî tu bi xêr hatî ser çava re hatî. Melayê Zeyrî belê mutesewuf bû rast e mutesewuf feqet Melayê Zeyrî fîlozof bû jî dahî bû ellameyê cîhan bû. Min got ez te re şiirkî bixwînim Melayê Zeyrî dibê gura gula Îremê baxê Bohtan im şebçiraxê şebê Kurdistan im. Dibê ne tenê Kurdistan di bi ala şeh wekî şahê Îranê tev dibin bi ala te bin dibê ji Bedirxan Begê Mîrê Botî re dibêje. Ji Mîr Eladîn re dibêje. Di cîkê de dibêje, Dibê her du birhê tene mîhrab çi îman û çi kufur. Bû dinabit ew yek in ev çi sewab û çi îqab. Dibê ya Rebbî gazina dike ji Xwedê. Dibê ya Rebbî Quranê ji te şand, Încîlê ji te şand. Her du jî kitabê te ne. Ê ku çin dêrê jî ji te re îbadet dikin, ê çin camiyê jî hedefa wan tî ji te re îbadet dikin. Sebebê yekî ezab didiyê, yekî jî mukafat didiyê. Me viya fehm nekir. Dibê tu Xwedayî xwedatiya xwe dikî, em jî ebdê te ne, em nikarin tiştek jê bêjin, tu xwedatiya xwe dikî. Yanî dibê yanî dibê her du birhê te ne mîhrab çi îman û çi kufir. Bû di nabit ew yek in. Ev çi sewab û çi îqab. Çima yek gune kar dibe çima yek mukafat distîne. Her du jî ji te re îbadet dikin. Min got melayê min î Duhokî. Melayê Zêrî fîlozof e fîlozof a vê şi'rê xwendiye a vê şi'rê vê şi'rê ji me nabêjî. Tama divê melayê Zêrî dibê behsa sofîtiya wî dikî. Belê wala me tesewuf bûye jî melayê Zêrî me tesewuf bûye. Ama tamamê şi'ra mesela Cigerxwin jî di pir şi'rê xwe de ew dike yanî mesela ew ku dibê şer'a nebewî hukmê hedîsan wê hilat. Dû de sofîtî dike. Di cîkî de jî daye navê. Tamamê şaira wisa ne. Şêx Muhedîn Erebî piyê xwe li erdê dixe dibê Xwedayê binê piyê min de. Muhedîn Erebî ne ku Erebe navê babî Erebo biye. Navê babî Muhedîn Erebî Erebo ye. Erebe navê babî wî. Îde Muhedîn kurê Ereb. Ne ku Erebe Kurd e Muhedîn Ereb. Mansurê Helac Dibê İbnül Qeys evana tamam filozof bûne, dahî bûne, elame bûne. Ji bo xatirê a rastiyê gotine teva kuştine. Kî rastiyê got xwe gotin kî me kitaba xwe de dinivîsîn min gotiye kesê rastiyê got û xwe bi rastiyê girt ya kuştiye ya girtiye ya birçiye. Ya ji birçîna bimire ya ji di hepsa de birize ya jî wî dikujin. Meriv ku bimire gere eserekî ji xwe bihêle. Û îca piştî ku wayê ev qas serpêhatî di serê te de derbas bûne, van serpêhatiyê xwe qene be. Binivîsîne ku sibê qene hûnda nebe, tu hûnda nabî mesela. Te dît bê ayînesî îştir kişînin lafa baqilmez. Qene tu hûnda nebî em dixwazin ku eserekî te hebe me li ser bi taybetî kurê min nijad pir li ser min sekinî. Min min got tamam min dest pê kir zarokê min min teşwîq kirin li ser ji bo nivîsandina vê pirtûka ku min dest pê kirî edîbê kurda û edebiyata kurdî navî ew e. Feqet tê de îdî her tişt heye. Çiqa edîb di Kurdistanê de kurda de rabûne, çiqa edebiyata kurdî kî bûye, çiqa dewletê kurda çêbûne, ew serokê wan dewleta kî bûne, ji terefê kî de hatiye xerakirin, kî bûne, çi bûye, çi hadîse, olay û hadîseyê hatiye serê kurd û Kurdistanê, Kurd kî ne, çi ne, çi meselê hadîsa kurdan çi ye? Tebe, tev tê de tiştê pir kevn, pir qedîm in, tiştêk pir ecêb e. Yanî bikeve piyasê belkî tiştê nedîtî ye wê çê bibe, wê xel seh bike. Bi îzna Xwedê. Tabî îca viya her kes ji ber xwe de tiştekî nizane. Te dê mêşa hingiv li ser temamê gul û çîçeka datîne, Hingiv çê dike. Ê min jî min ji te pirsiye, te ji min re gotiye min li wir seh kiriye, bavê min ji min re gotiye, xalê min ji min re seydayê min tişkî gotibû. El cemaetkî dor rûniştin min dîna Xwedê yekî tişkî got. Îro melaya seraya paya lew têk de bû maya tayaş min dîsa heyer xiraya maên Ney şekera ya şirîn meyeşe Min dîsa heyer xiraya maên Ney şekera ya şirîn meyeşe Ya Reb çi tarfe meywe Ev renge me dibe yeqşeyed Şi'ra me tê perîşan Nazma me tê mişeweş Şi'ra me tê perîşan Nazma me tê mişeweş.